Civaka Êzidî û Kedar Rêber Apo İbrahim Êzidî. Civaka Êzidî di dirêjayîya dîrokê de ji ber zilim û zoriyan her wiha ji ber hêzên tarî yên ku baweriyeke wek ya Êzidiyan qebûl nakin rastî komkujî û fermana hatine. Armanca wan hêzan ew bû ku birêya kuştin û fermanan dawî li vê baweriyê bînin. Fermana Sisiyê Tebaxê jî bi vê armancê pêk hat. Xwestin di şexsê Civaka Êzidî de vê çanda berxwedanê û vê baweriyên ku heta niha serê xwe li ber tu desthilatdariyê netewandine tune bikin. Rêber Apo ev planên tunekirinê yên li ser Êzidiyan ji mêj de didîtin. Lewma her dem xwestiye müdaxele bike. Hêzên hegemon çavberdabûn vê çanda berxwedanê lê Rêber Apo her tim parastina vê civakê wek erkeke sereke didît. Ji salên notî û vir ve wî bi rêya dostên xwe xwest müdaxeleya rewşa Şengalê bike. Heta xwest bi xwe jî derbasî Şengalê bibe lê ji ber şert û mercên wê demê ev yek pêk nehat. Dîsa jî bi hevdîtinên ku bi kesayetên Êzidî re pêkanîn li ser bingeha xwe birêxistinkirinê bi wana re axivî. Lê belî dema ku komploya navdewletî dest pê kir, vê yekê bandorek neyînî li ser hemû xebatan kir û Civaka Êzidî dîsa dibin destê desthilatdariyê dema. Dema ku em ji kal û pîrên xwe dipirsin, hezkirineke wan a bêdawî ji bo Rêber Apo heye. Ew dibêjin em xêrxwazê Rêber Apo ne. Heta salên ku Şengal dibin destê rejîma Seddam debû jî birêya milîtanên wek Mam Zekî û hevalên din têkiliya tevgerê bi Şengalê re qut nebû. Ev hevalan mal bi mal geriyan û li ser parastina çanda êzidiyatiyê bi gel re nîqaş dikirin. Li derbeya herî mezin a kulîvîna azadiya Êzidiyan ket, dîlgirtina Rêber Apo ya ku di 15 Sibatê de bû. Bi vê komploya re civak bê parastinma û planên tunekirinê yên dijmin bi hêsanî diketin meriyetê. Darbeyeke din alhewldanên rêxistinbûna Êzidiyan ket, ew jî piştî hilweşîna rejîma Baasê û derbasbûna PDK ya ji bo Şengalê pêk hat. PDK bi her awayî rê li ber xwe bi rêxistinkirin û parastina cewherî girt. Di wan salan de hewldan ku Êzidiyan ji cewherê wan dûr bixin. Hevkarî û xemsariya PDK di fermana Sisiyê Tebaxê de bi temamî derket holê. Li Civaka Êzidî di nav fermanê de dît ku tenê fikir û felsefeya Rêber Apo dikare wan ji qirkirinê rizgar bike. Di wê fermanê de herkes bêhesiya ku eger civakek ji dil aşiqê azadiyê be û xwe li ser fikrekê azad birêxistin bike, dikare rê li ber fermanan bigire. Civaka Êzidî gava bi şervanên rêbertî re bûn yek gotin êdî besa ji fermanan re. Wan azadiya xwe di azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de dît. Rêber Apo tevî şert û mercên giran ên tecrîdê her dem hildaye peyamên moral û rêxistinkirinê bikîne Êzidiyan. Ev hewldan bi banga aştî û civaka demokratîk gihîşt lûtkeya herî jor. Rêber Apo peyam da ku eger ew civak xwe birêxistin bike, dê êdî ferman li ser wan pêk neyên. Civaka ku di dîroka xwe de hewqasî rastî fermana hatiye, êdî di duayên xwe de jî digot ya Xwedê tu meş ferman û talanan biparêzî. Êdî bi peyamên Rêber Apo baweriyek bi dest xistiye ku dikarin dawî li fermanan bînin. Ev yek nîşan dide ku eger komplo pêk nehatibûya û rê li ber hewldanên Rêber Apo nehatiba girtin, ne teqînên mezin yên wekî Tilîzêr û Sîbayê pêk dihatin, ne jî di êrişên Daişê de gelê me mîna berxikên di devê guran de dihatin hîştin. Eger komplo ku pêk nehata, peyama Rêber Apo ya ku êdî ferman bi dawî bûn, dê hîn di salên notiyan de bi cih bihata.